Sara dema te xweş be. Niha Şaredariya Gel ya bajarê Qamişlo dest bi sererastkirina riyên xerabe kiriye. Ev rê bibû cihê pirsgirêkan ji alê gel, çûn û hatina erebeyan, çûn û hatina gel bibû cihê qeza bide afirandin taybet di van riyan de ji lewra jî projeyeke bi vî rengî rastî kêfxweşiyekî çawa ji alê gel ve hatiye û hem jî Şaredariya Gel ya bajarê Qamişlo ev demeke projeyên hem ji bo avê, ji bo elektrîkê, kehrebê û ji bo serrastkirina riyan dayê destpêkirin. Projeya wan bi mebestekî armancekî çawa hatiye? Belê Salihe dem baş ji bo te û temeşevanan jî ji xwe li bajarê Qamişlo ev bû zêdeyî mehekê bi taybet mehek em bêjin. Şaredariya Gel ya bajarê Qamişlo dest bi sererastkirina riyan kir. Salih em dixwazim vê jî bibîr bînim. Niha sererastkirina riyan rastî jî riyan sereke û bi taybet di hindir bazarên yanî hindir bajar de li sûkê gelekî girîng bû. Ji bo wê belkî gelek caran jî di riya bernameyên xwe re Him em me zindî jî beşdar bû, hin me nûçeyê wê jî derbas kirin. Heman wextî de me gelek raporên taybet jî di derbarê riyên xerebe de çêdikirin. Ji bo jî him jî gazinên gel me guhdarî dikir û me ji raya giştî re derdixist pêş, me dida guhdarkirin. Ji bo wê jî di derbarê vê de belkî gelek girî û gazin jî ku derketin ser ekranê ji bo wê jî dest bi projeyê Sererastkirina riyan jî hate çêkirin. Ji bo wê jî ev riya sereke ye ku gelekî kortik tê de hebûn yanî rastî jî gelek pirsgirêkê wê hebûn. Ji bo wê jî ji destpêkê de şaredariya gel ji vir de dest pê kir. Him qeşartin him jî dermanê ku lê reşandin û piştî wê jî zift kirin. Yanî ev wek hûn di dîmenan de dibîne ev riyê sereke ne. Belkî me di dîmenan de xuya dikir gelek caran dema ku rêya xerebe bû vir seyare diçû dihat rastî jî pirsgirêkê wê hebû. Yanî belkî em bêjin yanî 5 deqe di vir de seyare heta ku derdiket ji bo wê jî niha rehet rehet êdî welatî derin û tên xwediyê teksiya û seyare bi giştî jî mero dikare bêje Salîhe yanî ji riya ji vê riyê de dest pê bike ev riya ku dere sûkê û ji hinda dewara Sûnî de dest pê kirine heya riyên ser sînora Nisêbînê û hem jî riya hinda qisa em bêjin riyê sûkê ê riyên sereke yê ku sûkê derin tên û hem jî ji dewara Efrîn û ta deri Cisir em bêjin ji aliyê dewara Sêvê û hem jî riyê Giştî ye ku dalê aliyê Dêrîkê wan hinek ji wir sererastkirin ji wan re lazim bû pîne ew jî çêkirin. Him jî alîkî din jî yanî em bêjin ji Cisrê Keramer em jêr dibêjin wir hate çêkirin. Yanî rastî jî belkî dewa hinda dewara şerq yanî projeyê wan gelekî dagirtî bû. Çêkirin yanî riyên sereke ku me gotin rastî jî belkî gelek teklîfe jî yanî li wan hate kirin heta ku ev rê çêkirin lê alîkî din kêfxweşiya gel jî hate ziman ku rastî jî ev riyê ku hatin çêkirin ev kêfxweşiyeke lê alîkî din pirsgirêkên him hinekî avê jî heye. Û alîkî din pirsgirêkên sergoyê jî hene ku ew jî werin çareserkirin, êdî gazinên xelk xelkê bi taybet kêm dibin. Yanî gazinên xelkê yekemîn ji bo riyên sereke bû ku werin çêkirin. Ji bo jî ev riyên ku hatin çêkir ji aliyê şaredariyê ve projeyekî baş bû û gavekî baş bû ku ji erênî bû ji aliyê gel de hem jî ji aliyê ajonkara de. Ji bo jî yanî bi giştî mero dikare bêje ev bû ku destpêkirine yanî mero dikare bêje bi giştî hîn diyar nekirine çend kîlometro ji ber hîn dewam dikin kar û xebatê xwe lê heta niha xebatê wan berdewam e ji aliyê şirke şirka Zagros ve hatibû destpêkirin û niha jî belkî berdewam be ji xebatê wan ê şaredariyê ji bo sererastkirina riyan. Yanî bi giştî mero dikare vê bêje. Belê, bi nûçegana me Sara Hesen ji kolanên bajarê Qamişlo tu me re amade bû te behsa projeya sererastkirina rêyên xerabeyên şaredariya gel daye destpêkirin kir. Spas li ser van agahiyên ku te me re parve kir.